جبو گوتو بشکرنا لسر وی بابتی جی از بیچم جم سیاست مدار کرد برز آلتان تان گلک بیروری و سرپیهاتی نویجی درباره وی زندان ده هنه اما بنی رنکا اوید وی درباره ده چشمره ببیجه دم باش برستان دم باش روجه و بخیر و سبیجی ججنا عید قربانیه او ججنا حمو قلمه وملتما أمة إسلام جي بيروز إن شاء الله آوش وكو هونجي على زمان أو زندان ديار بكر جي حافظاي مدى جهكي قلق كرينج مهم أقرتي بله چونكي أو بري 40 سال 42 43 سال بحزاران انسان جوی زندان ده درباس کر چاوا درباس کر بس ساعات مهبو ساعات بسال بو yani işkence zulüm hakaret tişki yani servan naye goten kes nikare tam be hakkan binivisi بله belki sedan kitap hatine nevisandın film kşandın bes dîsa jî kes nikare tam wî tasvîr bike ji ber wî hawî em dibêjin ew cih gelek wê bibe müzeyî hafıza yani em naxwazin ji bîr bikin heta qiyameti بله برز دمك دريجة دمك دريجة براستي أفقو بيش لسر وي زندان تيكرن يعني حكومت دبيجة برا ببا نافندك چاندي كرد بيجن برا ببا مزخانة أردوغان دوي سردانا خود الآمده جارة كدن خست روجوه متخست از وی که بپرسم چما أردوغان دوي دميده أو مسألة جارة كدن بحث كر آني روجوه جوی هالبجارتنه ده yani pişti 2 sal sala 2023 da vaki hun jizanın herkes jizane هالبجارتنا رئيس جمهوري هي بله كردجي انا او كليدي يعني كليدي مفتاحي جوي هالبجارتنين بي كرد يعني بي دنجي كرد كس نكاري وبيبي رئيس جمهورية تركيا نو اجبر بيها بي Tayyip Erdoğan jî ana dixwaze dengê Kurda bistîne muhalefet jî dixwaze dengê Kurda bistîne ew nermkirin ji bo hilbijartinê bes em dibêjin bila ji bo hilbijartinê be yani ew jî ew qas ne muhîm e çünkü siyaset tişkî wilo ye yani wextê ihtiyac dernekeve holê kes bi dilê xwe bi baveriyê xwe ji xêra bavê xwe tişkî nake ji wî hilbijartinê de ji em dixwazin ew nermbûnî bila dewam bike yani ji bo xêrê Kurdayê yani em nikarin bêjin hûn ji bo hilbijartina dereve dikin yan hûn dixwazin dîsa me bixapînin em nabêjin wilo ew firsete ji bo me gelek ew siyaset helbkî nerm bibe gerek ew pêvajo berê 8 sal yani sala 2013 qut bû gerek dîsa dewam bike hêvî heye dewam bike birêstan Diyarbekir zindana Diyarbekir jî hêvî heye hêviya we heye meselen weke siyasetmedarekî birastî hêvî heye careke din pêvajoyeke diyalogê li hevkirinê çê bibe ew diyalog ew pêvajo wek berî nemumkine ve dest pêke yani çawa bû hikûmet û PKK rûniştin ana ew durum ew weziyet nemumkine yani belki bê PKK û bê HDP yani heya şer bisekine yani ew gotina min rastı heya ew şer nasekine ne mümkün ki hükümet û PKK ve rûnin dîsa wek berê bes hükümet
كان قاف çik bike. Yani evci mümkünü bes derece belki. Yani evci işarete ev meşbu yani. Bale. Le eğer PKK nebe veke hundbejin HDP jî nebe hükümet ve bi kera diyaloge bike bdîtina ve divê kî bibe muhatabê hükümetê. Nav HDP de jî nav PKK de jî gelek insan henin gelek siyasetmedar henin şer nexwazin. Ew dixwazin ew şer bisekine. Yani sala 2013 jî Abdullah Öcalan vilo gotiye go waqtê silah derbas bûyî. Yani ji îro pêv da silah nehewceyê gotiye. Yani ana fikri Öcalan jî wiloyê. Yani fikra Abdullah Öcalan jî wiloyê gelek insan nav HDP û nav PKK de jî henin ew gotina men ser êku nexwaze şer bisekine. Yani evin. Yani nav PKK de jî nav HDP de jî kısım nexwaz jî ew silah û çek berdin jî wan ra diyalog nemumkine. Yani gotina min ev e. Nav PKK de jî nav HDP de jî gelek insan dixwaze çek berdi ew hemû muxatabin. Belê birêstan ez dixwazim dîsa vegerim ser zindana Amedê. Bîranîn û serpêhatiyên wê zindanê di serê Kurdan de pir xerabin. Dibixwe jî yek ji wayî bavê te di wê zindanê de dibin îşkenceyê de canê xwe ji dest daye. Ew zindan çi tîne bîra te? Belê. Ew zindan zulmü, îşkenceyî, neheqiyê, inkara Kurd û Kurditî yani êku çiqa tişkî pîs heye ji tarîxê insanê de ev e. Bavê min jî yani bavê min Bedîî Tan sala 1982 de 14 Temmûzê 82 de ji zindanê Amedê bi destê îşkence roja Ramazanê yani rojî girtî bavê min rojî girtî bû yani ew jî Müslüman bû baweriyê wî hebû bi zorî îşkence kirine û gudana wî û kuştin. Yani hadisekî gelek bi gaddarî û ne insanî derbes bû ne mumkine insan ji bîr bike. Ne mumkine ji ber wê havî dixwaze me li Tayyip Erdogan re em naxwazin ew merkezî çand yan medrese yan hadîqa yan tişkî dinê ew gelek wê bibe müzeyê hafızayê insanî. Belê. Yani di demeke nêzik de hûn pêşbînî dikin, hûn hêvî dikin hikûmet gavekê ber bi Kurdan ve bavêje? Ana bi rastî li hundir de malumatê min tuneyî. Yani ez nikarim bêjim tamam ilmê min heye wê gavkî bavê jî nikarim bêjim. Bes êku ez bi rastî emînim û zanim mecbûr tişkî bike. Yani ji bo berjewendiyê xwe. Belê. Gelekî spas birêz Altan Tan siyasetmedar û parlamenterê berê HDP ji Amedê mêvanê me bû zor spas.